Ji hezkiriyên bernameya Jiyana Dayikê em dibêjin ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin. Dubare em bore ne bi xelekekî nû ji bernameya Jiyana Dayikê. Xeleka me vê hefteya hanê jî li gundê Tilkerem e. Niha em bûne mêvanê dayikekê. Bi hev re em derbas bibin, em jiyana dayika xwe nas bikin. Her wiha jî em binerin çi di jiyana xwe de jî derbas kiriye. Dema te xweş be. Sax be. Çawa îro şa te çi ye? Sax be Xwedê we bistirîne stara Xwedê li we be. Spas kam te nas bikin navê te ti keça kê ye? Navê min Edla ye, Edla Îbrahîm Hinadî. Ser çava yadê Edla. Yadê tu bi xwe ji gundê Tilkermê ye? Erê wala ji vir im. Û tu li vir jî mizewec, tu li vir jî muqîm î. Belê. Yadê ka niha ji min behsa jiyana xwe bike, jiyana te çawa bû? Bi Xwedê em diteebîn, giş diçûn çolê, ez tenê li mal bûm, ji wan re kar dikir, min nan lê dixist, xwarin çê dikir. Mêvanê me pir bûn û pez bû, me pez xwedî dikir. Yadê niha ew tu bi xwe jî te got tu ji vî gundî bi xwe yî û tu li vir jî dimîne. Erê wala e. Mana naxwe ew ya bo bi xwe jî mervê te yî. E e. Ya hûn gundiyê hev in. Erê nana ê me yî mervê me yî. Belê. Yadê niha ji min behsa zaroktiya xwe bik. Zaroktiya te li vî gundî çawa bû? Bi Xwedê zaroktiya me jî ewilî em nexistin medresa. Çima? Erê em nexistin medresa. Kar pir bû, pez bû. Em diçûn bêriyê, em me kar dikir, em diçûn çolê, kar pir bû, em nexistin medresê. Gunhê me. Dema hûn diçûn bêriyê we çi dikir? Bi Xwedê me pez didot, me şîrê xwe tanî em dihatin malê. Û te dî şivan li ber dima. Dima riyê didane em diçûn bêriyê. Belê hûn danê sibeha diçûn û pişt nîvro. Esir eh. Belê. Eh. Herî bêtir tu kê hûn diçûn wê dema hanê? Ê bi Xwedê ez û xwehê xwe û ca xwe bûn û xtas keçik bûm. Eh. Û ca piştî ez hatim vir bêrî tune bû. Erê. Erê pez di hewşa de û me di hewşa didot, me êm dikir, me hiltanî û datanî. Belê. Eh. Belê niha wekî din meselen te bi xwe jî te got hûn neçûn dibistana, hûn neçûn medresa ji ber kar û ev. Erê. Niha wê dema hanê dibistan hebûn hûn neçûn. Ya ji bo çi? Hebûn, hebûn ê diçûn ber mele, ê diçûn medrese hebû em ne. Fêr dikirin bielmîn, binivîsîn û bixwînin. Erê. Belê. Eh. Lê ji bo kar û dewrfetê kar û ev hûn neçûn. Erê wala. Niha dema ku meselen ez bêjim hûn ji karê xwe vedigeriyan we çi dikir? Piştî ew taba ku we dît. Me şîrê xwe mesel wexta me bikira me ast me şîr germ dikir me heyvan dikir me penêr çê dikir. Penêr te dî dibirin difirotin em pê ve bûn sibê heyvarê em pê ve bûn. Pez pir bû em pê ve bûn. Eh. Niha te bi xwe jî te got tu xwehê te û dayika te û bavê te herî bêtir we ev kar dikir. Erê eh. Wekî din ya dê we çi dikir? We te got pez jî xwedî dikir. Erê û me bexçe jî çê dikirin. Belê. Xwedîkirina peza çawa bû? Te çawa Xwedê me riyê sê dana me êm dikirin. Maşallah. Û me riyê didana wexta buharî me didotin. Belê. Ev bû ma wekî me yê çi bikin. Paqijkirinekî çawa meselen ji wan lazim e? Gerek hûn ji wan re çi bikin? Paqijkirina wan me bin wan paqij dikir, me lazim dike marî nebaya. Belê. Eh. Ew jî wek zarokekî biçûk e. Tu çawa lê miqateyî û baldariya ehî gerek li wan jî hebe. Erê wele. Me berxê xwe digirtin, êvarî me digirtin, me sibê hinek didotin, me ca beraber wan didan. Me dan dikirin heya esir car me ew berx digirtin, me ca sibê car did bera didan. Belê. Niha te dew jî nedikila? Û bi Xwedê bi xuta qîzanî min dew dikila me bes li vir me nema di kilana dew nemabû. Belê. Eh. Dikirin jî ji xwe jê derdixist. Erê. Belê. Eh. Naca we çi dikir jê piştî ev karê xwe giş dikir. Şîrê xwe we dikir mast. Eh. Ya wan dikir penêr. Me dikir penêr ê sibê me giş dikir penêr dişandin beled û êvarî me dikir mast. Yanî we bi xwe we ji bona xwe û kesên derve jî we çê dikir. Na na me difirot. We difirot. Eh. Belê. Erê. Yadê niha te got jî bexçe te behsa pir tişt jî kir. We herî bêtir di hewşa xwe çi diçinî? Ne di hewşê di me li ziraeta xwe çê dikir. Ser erdê we. Ser erd me çê dikir e. Hûn çû çi diçinî? Hûn çawa diketin nav bexçê xwe de? Bûn, bacan bûn, bacanê sor bûn, ê reş bûn. Ev bûn me diçandin û ji bo xwarinê me ne ji bo firotinê bes xiyar me ji bo firotinê çê dikirin. Belê. Eh. Xuyanê xiyar herî bêtir dine cihî. Erê. Eh eh. Belê. Ew belda baldarbûnek çawa jêr lazim e? Yanî ew jî bi xwe gerek hûn e ro paqijkin ya çawa? Nana me yê te danyaya û me te vir dikir dicara. Belê. Dibêk tim navan paqij baya. Belê. Û uca di wexta çinînê ca me çinî carna ji sibê heyvanê bê vebûn me çinî em di nav de bûn. Te çend cara av dida? Ê bi xwedê her ji çinînê heya çinînê av dida. Belê. Yani ew ne tim me av da? Na na wê îro me selva me çinî wê li dû me av bidana heya riya çinînê car di li dû me av dida. Belê. Hêdî niha hewşa te jî pir xweş e. Yanî şînkaya wê zêde ye, him darê te jî henin. Tu çawa niha ez bawer im sed sedî tu pir teebî ye. Heta te ev tişt kiriye. Xwedê ev van daranan re ez bêjim min pê re teîb lawkê min çê dikir ew bûka min in ew ji xwe. Sekinî. Erê erê ji xwe cem wan disekinim. Ew ji xwe de wan danî ew te dora wan çê dikin ew li av didin lê miqaten. Belê. Wedê niha ez bêjim meselen heywanê te an jî çinîna tiştêk meselen te anî ziman ji xiyar û ev hîn jî hûn berdewam dikin yan? Na wele em nema çê dikin. Me bîra xwe sekinandî, bîra me mazot em nikarin bînin, me bîr devê girtî û em îca edî çê dikin. Belê. Çi halê hefadê te ne? Baş in sax Xwedê em merezî kirine. Çima çawa dikin? Ê ma me teebînê, me qeherînê, me ne îşê teedê dikin. Erê wele. Niha tim jî yadê dibêjin ehfadê me re ji zarokê me re şêrîn tê. Erê wele. Niha cem te jî wilo yî. Erê wele. Yadê ji bona çi ev tişt wayî? Yanî çima dayik wilo tim dibêjin? Di teeb. Her dayikekê dibêjin dibe zarokê zarokê min ji zarokê min şêrîntir e. Erê wele bi Xwedê ji wan şêrîntir in û dilê me re ew li ca wan û bavê wan li wan dixin em ji wan bêtir em ser wan diqeherin. Hûn ser wan diqeherin jî carna jî jî hûn mudafeya wan dikin ew jî bi ser xwe dirin. Dibê çi hûn mudafea me di a wan dikin. Ê xebera wan wê ew jî bi ser xwe dirin maşallah. Erê. Tiştekî namîn û nakin. Niha ez dibêjim tu çiqasî kêfxweş dibi dema tu li hewşa xwe rûdinê û ewqa zarok li derdora te taybet jî zarokê zarokê te ne. Erê werin baş in diqedi Xwedê diqedîn. Niha ez pirsekê bikim. Tu ya bo bo ser hezkirinê hevdu kir yan na? Wala ebelê. We çend sal ji hev hez kir? Ez ku zanim. Nayê bîra te. Na. Ez ku zanim me çend sal ji hev hez kir û heya me hevdu anî. Belê. Heta wî niha jî ya bo ji te hez dikî ya na? Erê wala. Saeta wî xweş be. Hezkirin xweş e wala. Erê. Ca taybet meselen malbatî be yanî girêdayî hev bin him jî ji hev fêm bikin adat û teqalîdê wan wek hev tên. Erê erê. Erê behsa dawetê xwe bi ku heflatê we şahiyên we çawa bûn? Ê wala hefle dawet çê dibin giş diçûn daweta bes yanî va bûyê di sal ni salek û di meh sê meh em ger neçûne daweta keçika me qîz bû. Û dixew dimir. Xwedê em nema miriyê te bijî em nema gelkî çûn daweta. Belê. Ya de dîsa jî rehma Xwedê lê bi cihê cinnet be em giş ser vê riyê ne wilo. Yanî hewce nake mere jî xwe bi tiştekî bigire tim dibêjin hizn hiznê dikişîne. Erê na na em ê şahiya xwe bikin me kêf xweş bin. Dawet çê bibe wê herin dawetê. Xêr û silamet jî ew jî derbas bibe. Îcar ji min behsa dawetê berê bik. Hûn çend roj di daweta diman? Daweta a min bi xwe Heft roja dawet bû. Maşallah na heft roj xwe li erdê dida. Xwe radikir û xwe radikir. Belê û çima ya dê wê dema hanê heft roj bûn? Ê bi Xwedê qey ê adetê Firavîn çê dikirin û mêvan dihatin ji derve. Firavîn û çê dikirin. Ê anha nema ewlo nema saetek di dî. Ew roj sê çar saet û hew. Wê herin sala çê dikin nema li ber derî jî çê dikin. Belê. Na ata na li ber derî bû. Ez bawerim li vî gundî bi xwe bû jî ne? Verê li gund bû. Niha dema ku bêguman hin sûretê we jî hene ne wilo? Hûn sûretê xwe wan ve nakin. Wê çaxa me vîdeo jî tune bû. Çê nekirin vîdeo hebû bes bavê Adil çê nedikir got ne hewcî vîdya mîdyayê ne hewce. Niha bûn vîdeo li ser Facebook ev bela. Ser Facebooka bela dikin. Wekî din yadê te çi di jiyana xwe dikiriye? Wala ev. Kar û xebatekî te ser dista tiştek kiribe. Xwedê kar û xebat ev bû mal û û mêvan in û zarok in û eh. Belê. Kulîna te li vîna jî tune yî? Xwedê me kulîn xera kirî tu sax bi. Me nehiştî. Ê yadê ne. Tê hedîs dixwazin, sifij dixwazin. Me den û esfincin û û nema. Tabê dibîne. Kulîna te çawa bû? Xwedê Herkes qala wê nedikir. Belê wala kulîna me bi Xwedê me re fedî dikir lê biner. Belê. Me bi elîf û lihêf û doşek û me çêkirbûn kiş xera kir. Ew bi xwe wek adat û teqalîd bû li cem her Me kêfa me dihat me her tiştek çêdikir ê anha ca xera dikin. Niha te neqiş û ev jî li ser çê nedikir? Wala min nexş min çê dikirin belê min çê ba çend bi elîfê min wa hîn hene nexşin. Min çê dikirin. Te çawa çê dikir yadê? Te ji bo çi meselen çê dikir? Ê bi Xwedê me ji bo rewşê çê dikir. Me dixist bi elîfa. Ha, rûyê wan wilo xweşik dibûn. Me dineqişand û me dixist bi elîfê xwe. Belê. Û niha yadê jiyana te çawa derbas dibe ev rojana? Wala baş. Sibahat radibî tu çawa dikir? Xwedê sibat radibêm, zarokê Adil wê rabên, ez ji wan re taştê çê dikim û keçika min jî di ri dewamê ez wê jî radikim, ez ji wan re taştê çê dikim didim wan û ji ez nema îşê xwe ji tişkî tînim. Ev bi xwe keça Adil e. Wilo şêrîn li dihmêza te dirûniştiye. Erê. Ew gelekî te diteebînin ne wilo? Erê wele. Tu jî li xwe baldar bi, li xwe miqate bi, ji dev xwe wan berd. Hema çi wan te jî bela. Dikim nakim ez nê zêde ji wan birdim ew dev ji min bernadin. Na wala tu jî nikare. Erê. Wek ez dilê te de me ez zanim bala te giştim li ser wan. Erê wala. Belê. Yadê niha ez tişkî bêjim. Di dema berê de dayikên me wextê bi keçê xwe wan rûdiniştin şîret li wan dikirin. Hin dayik henin çîroka digotin, strana digotin. Tiştekî ji wan nayê bîra te yan dayika te ji te dikir? Xwedê ne ava nayê bîra ma hiş neman. Singî ji fikara û ji me re ne mirtahê. Lawikekî min erhetê. Silamtiya xêrê bi ji bona wî. Ji bona te jî bêguman tim û daîm dixwazin dilê te tim şa bibe. Sax be. Wala hin dayik henin ji me re behsa çîrokê xwe berê dikin dema ku taybet dayika wan ji wan re dikin. Şixulê çîrok mîroka wan a nayên bîra. Belê. Erê. Wekî din yadê tu bixwaz tişkî bêj dawî de te tiştekî xwe ji bîr kiribe. Na wala ev ev tiştêk me dikir ev. Belê. Saeta te xweş bû yadê. Em li gel te pir kêfxweş bûn û bi rûniştina vê hewşa te jî em kêfxweş bûn. Sax bê Xwedê stara Xwedê li te bê rehmê li dê bavê te bê. Dayikên hêja û delal li gel dayika Edla jî vê hefteyanê xeleka me bi dawî dibe. Hêvîdar in jî wek kêliyên xweş bi merqedan dibe. Niha jî ji bo ya em dibêjin bi xatirê we.